Dost û temaşevan hêja bi vîdeoya me yê sêemîn li ser mijara Sumerya merheba ji we re. Vê carê ez ê behsa tekîliya keyayan û xwedayan bi mirovan re bikim. Û mînaka me wê çi be? Hinek dibên guldank, hinek dibên gulav, hinek dibên wazo ez ê bêm wazo. Ji ber ku yanî wazo bi fransî jî çûk e. Yanî navek wisa dikeve ama guldan bi min 100% rûnan e yanî ez dikarim bêjim rast e navek rast e ez ê bêm wazo. Wazo ya Varka ye navê wê Varka Vazosu tê gotin. Berî ji îro 5300 salî vir ve kevnar e. Ez dikarim bi qasî bêjim û ji ber li bajarê Urukê hatiye dîtin jêr dibêjin Varka Vazosu ji ber navê Urukê yek ji wan jî Varka ye. Ji alîk din tiştek dibêjim navê Iraqê ji û zanin ji bajarê Urukê te ne yanî Iraq ji Uruk ew nav hatiye guhertin ketiye nav jiyana me. Varka Vazosu a bi rastî ez bêjim di di nav çanda Sumerya hemiçkan de duemîn tiştekî herî zêde jê hez dikim ew ez karim bêjim. A ewil çi ye? Vîdeoya berî vê de a gim bas dikir ew qafika devxwarik. Ez gelkî ji wê çika mekruh hez dikim nizanim ama ev Varka Vazosu tiştek ecêb e. Mîna min got 5300 sal emrê wê heye li bajarê Urukê hatiye dîtin îro rol ku ye? Hinekî cigera we baş be dijwar be hûn karin teyarekê siwar bin piştî pandemiyê biçine Bexdê li muzexana Iraqê an di Bexdê de bi cî digire. Arekê em tirsiyan me got hatiye şikestin lê me bawer me dûvre bihîst ku ne ew e a texlîta wê hatiye şikirandin. Kerem kin em pevre li vê fotografî canan vê fotografa Varka Vazosu mêze kin bê çi ji me re dibêje. Dema hûn li vazoyê mêze dikin binê wê de Wek pêlan şiklê avê hûn ê bibînin. Ew şiklên avê mîna pêlek kare mar be kî bêmirintiyê, nemirtiyê ji me re dibêje. Kare di çîroka hebûna Sumeryan de, afirandina Sumeryan de jî destpêk çi bû? Av bû. Kare av bi xwe be. Yanî jiyan gişt ser avê, cîhan gişt ser avê bi cih dibe. Ji ber ku di mîtolojiya Sumeryan de an û kî heye, yanî ezman û erd heye ji hev bi hewayê diqetin. Ezman û erd bi wexta bi hewayê şev dû diqetin jiyan tê afirandin jiyan çêdibe. Li ser wan pêlan û mêze dikin tiştên wek genim, ceh, nîsk tişt miştê wisa yani tiştê xwezayê de û dibînin ku di wir de hene. Li ser wan çi hene heywanên ku me qurbanî xwedayan dikir hene. Le û ji bîr nekin dema Sumeriyan de jî qurbankirin Ne bi şiklê gi îro em dikin bînin ber çavê xwe. Ne gi ema berx û çêlek û ga şer jê dikirin didan xwedayên. Na. Xwedayên Sumera mîna mirova bûn, birçî dibûn, hêrs dibûn, zikreşiya wan hebû, xwarin ji wexta dixwarin a pijiyayî a gi çêkirî dixwarin. Yanî ew goşt divê we çêkiriba, bi sîr û pîvazê binekî we tûj kiriba ji ber gi ez bawer im rabikê yan mirovên olî ê Li wan mizgeftan dilê wan wisa diçû xwarinê, digot Xwedê jî wilo jî hez dikin, me ji bo Xwedayên ew wisa hezir dikirin. Yanî av, hebûn, destpêk, xweza, xweza bi xwe, em karin bên genim, ceh û tişmiştê wisa, qedema duda, em karin bêjin ev heywanên ku ji Xwedaya re hatine qurbankirin, qedema li ser wan, em karin bên kole an. Kole di vir de karin qewm giştik bin, karin mirovên bi rastî tenê koleyê xwedayan bin. Ji ber ku em zanin ki keyan, kral ya keyan koleyê xwedayan e, mirov jî koletiyê ji xwedayar dikin, her kes kare bibe kole. Lê di vir de xuya ye ji ber ki porê wan jêkirî ye û tazî ne, koleyên kole yanî di herbekê de di şerekî de hatine destgirtin û xwarin destê wan de ji xwedaya re dibin. Çimkî me gotiye Xweda birçî dibin, ji xwarinê hezir hez dikin. Naxwazin ku hûn tişkî qurbanî wan bikin, şer jê kin ji bo wan. Li ser kolan jî û mêze dikin keyan û xwedan hene. Mesela ew zilamê ku niha dibînin li pişt wî wek stûnekî heye, ser stûnê tiştek gurover û bi jêr ve wek perdekê xwe berdide xwar, ew sembola dîmûzî ye. Dûvre wê ev sembol di ku de bê guhertin, ev di a tirkî de min negotiye bere torpîlek ji wer were gelê min ên kurd. Dûvre dibe kopalê Hezretî Îsa. Dibe kopalê hemû şivanan. Çima ji ber ku Dîmûzî bi xwe zaten şivan bû, xwedayên şivana bû. Çûna wî bin erdê di destpêka zivistanê, hatina wî ser rûyê erdê 21 Adarê destpêka buharê bû. Di vir de hûn dibînin di binî de hebûn, xweza, heywan, kole, mirov, keyan û xweda, ji alîkî jî, Mîna bi kurtasî hebûn, mîtolojî û nerîna Sumerya gil cîhan, ezman û xwedaya hebû nîşanî me dide. Ji vî hawî. Ez karim rehetî bêjim Varka Vazosu yana Vazoyan Varka bi kinasî çîroka medeniyetekî bi hezarsala ye. Heta vîdeoyek din bibînî xêr û xweşiyê de. Dem baş.